Belê. Merheba ji we teva re. Madem hûn tev li malê siqilmîş bûne û îsteka hîkaya me sela dikin ser serê min ser çavê min. Ez jî hîç aciz nabim ez ê ji we re bivêm bira kêfa we were. Divê zilamek gênc ev nexweşîn ji berê de hebûne. Divê dizewice Pîreka wî bi hemle dibe, şeva ku pîreka wî tê de hemla xwe datîne wê şevê ev zilam dimire. Pîrek bi tenê dimîne. Hemla wê jî sebî bûye. Feqîriyê divê diçe hejika çirpiya tîne top dike û bajêr difiroşe û îdara xwe bi wî awayî dike. Feqet îdara wê pir zor e. Divê yek lê rast tê divê xwe min îdara te halê te çawa ne divê bira wala ji xwe re çim qirşik mirşika tînim difiroşim lê belê îdara min pir sixintî yê pê nabe. Divê tu bi çiqasî didî divê ez 5 baxnota didim. Ê divê xwe min di şûna pênca de bi sisiya bide tu jî boş namînî tê herî werî diha bifiroşî divê wele xebera te yê difiroşi û tî bi sisiya didi bûya way xweş difiroşi. Sabiyê xwe bûya way xweyî dike. Xweyî dike sabî mezin dibe. Qîzek sultan jî heye. Qîzik jî hatiye mêra divê wezîr divê ha Divê vêga ez qîza xwe bidim sultanê dewletekê ez heqaretê li miletê xwe dikim. Ya û qê di nava miletê min de gêncek tune ez qîza xwe bidimê yekî bi terbiye û bi edeb. Gazî ki gêncê bajêr bira werin ez ê wan îmtîhan bikim yekî ku layiqî zabatiya min ve layiqî qîza min ve ez ê qîza xwe bidimê. Dibê tamam. Şeveqê gazî dikin. Gêncê bajêr, gênc tev top dibin. Sultan divê wezîr kî ma kî nema? Divê wele filan kesê ma ku wê salê miribû sebiyek jê heye û Xwedê me gotî yetîm e ne layiqî qîza te yî me gazî nekirêyî. Divê zarok ji wî merivî mabûn divê erê wele tifalek jê mabû. Divê ne ez bim ne sultaniya min be. Law we çima rojekê ji min re nedigot me xweyîtî lê bikira ya vêga ka bi çi halî ew sebî mezin kiriye. Gazî kinê bira were. Divê wezîr diçe dû vê sultan ji bo qîza xwe gazî gêncê bajêr kiriye tu jî were divê wezîrê min ez û sera sultan û qîza sultan û henekê xwe min dikin ya ez yetîmek im. Dikin hake divê welatê jî werî emrê sultan e. Wî dibin. Divê dibin çawa derî vedike li milê çepê hema li ber lastîka ji xwe re rûdinê. Heyra divê cî boş e her li jorê divê na her kes bira li cihê bavê xwe rûnê. Xwedê ji vir re nabe. Qasek dimîne divê sultan tê. Selam aleykum aleykum e selam gelî gênca hûn bi xêr hatine. Divê hûn hema tev ji malê ne ez misafirê we me ez ê we îmtîhane bikim. Kî layiqî qîza min be, edeblî be, terbiyelî be ez ê qîza xwe bidimê. Hema divê em ji saxê de dest pê kin. Hûn ê her yekê rabin tasek av bînin bidin min ez ê li terbiyê we binêrim. Divê radibin hinek avê tasê tije dikin dirêjin, divê de tu rûnê. Hinek tiliyê xwe dikin avê, divê de rûnê. Hinek Di min dibên ha sultan ji te re bixwe, mîna çêrî sultan kin. Divê kurê min tu jî here rûnê. Sire tê ser viyanê kurkê yetîm. Ew jî radibe. Divê tasê bi nîvî dike av. Sa bi hezir, bi edeb, bi terbiye. Damlek jê narije. Dide ser tiliyê xwe destekî. Destê dinê girê dide li ser qelbê xwe. Diçe li ber sultan disekine hinekî xwe xwar dike. Divê sultanê min kerem bike afiyet ve şîfa ve ji te re. Vê sultan tasê ji destê wî digire. Divê law berxê min te ev edeb ji kî girtibû? Bavê te jî tune. Divê sultanê min, min ev edeb ji edebsiza girtiye. Divê min qîza xwe da te tu bûyî zavayê min. Vêga di dinyayê de ji edeb û xweştir ti tiştek tune. Serê her tiştî edeb e. Bi xatirê we ez têm çavê we, kî li vê vîdeoyê guhdarî kir silav û hurmetê min jê re.